li min negirin yekî gundî me û bi çavkî mezin li gundê xwe dinerim û bi çavê din li gula xwe digerim. Ew gula Amûdê guleke din e, nayê ji bîrkirin û nêzîkî min e. Gula Amûdê jiyaneke din e, nayê ji bîrkirin li ber çengê min e. Rengê wê xweşik li ber çavê min e û bêhna wênî xweş li ber bêvila min e. Tenê ew gul ne a min e, şax û striyên wê para min e. Dil wê dixwaze û ne bi destê min e. Mirin carekê lê mirna ji bo wê hero mirin e.